روژا سێشەمێ ئەنجومەنە ئەولەهەیە ناودەوڵەتی دەربارەی ڕەوشە سووریە و چاوانی و ئەنجامێن داویە یەن غوتای جڤینەک لە دەرخست و وڵاتên زولهێز بێ گوتنان دەربارەی ڤەگوهستنا ئالیکاریên بۆ خەلکên غوتayê û cîbicîkirina biryara rawestandina şer li Sûriyê hevdû tomatbar kirin. Nûnera Amerîkaya herdem dêne tewên yekgirtî de Nikî Haylê rejimên Sûriya û Rûsyê bi rêgiriya veguhestina alîkariyên mirovî bo welatiyên sivîl yên Ghuta Rojhilat tomatbar kir û rexnana tund derbarê li endam û encûmenê ewlehiya navdewletî kir. Haylî dê civîna netewên yekgirtî de doh got ku alîkariyên mirovî yên rojana û derman nedigihana Ghuta tenê dema rejimê dever desteser kir êdî gihiştin. Nûnera Amerîka dê civînê de Sûriya û Rûsyê û Îran bi binpîkirina cîbicîkirina biryara rawestandina şer tomatbar kirin û got ku Rûsya êrişên asmanî li ser Şamê û Ghuta Rojhilat bikar anîne. Serbar kir ku Rûsya û Îran û rejima Sûriyê li Ghuta Rojhilat komkujî pêk anîne û ew di ber de berpirsin. Nûnera Amerîka ya herdem dêne tewên yekgirtî de Nikî Haylê rexne li Encûmena Ewlehiya Navdewletî kir û got ku Encûmena Ewlehiya Navdewletî dê berdewamiya mehekê de piştî biryara 2401 bi giştî hata erêkirin topbaran bi tundî zêdetir bû û niha Ghuta bi giştî desteser bûye 1700 sivîl hatine kuştin bê ku encûman karibin êşên sivîla rawestînin. Haylî amaje kir û got ku eger Encûmena Ewlehiya Navdewletî bi berpirsayetiya xwe raba wên ha biryar dabana û rastiya kiryarên li Ghutayê hatine kirin eşkere kirbana û rejimên Sûriya, Rûsya û Îranê tawan bar kirbana û got ku divê ev yek şermbê ji endamên Encûmena Ewlehiya Navdewletî re ji ber tiştên di nava Encûmena Ewlehiya Navdewletî de çêbibûn kirêt û qeşmeriya. Ji aliyê xwe ve nûnerê Rûsyayê herdem di netewên yekgirtî de Vasilî Nebîzya wek bersifekê ji Nikî Haylê re nûnera Amerîka ya herdem di netewên yekgirtî de got ku guman heye ev gotin nebdilê hin aliyan e. Lê Rûsya welatê tekaneye got pabendî biryara Encûmena Ewlehiya Navdewletî a rawestandina şer bû û roleke mezin di derxistina sivîlan ji Ghutayê de rabûye. Amaje kir ku hin welat hene dema xwe bi beredana tewanên bêserûber ji Rûsyayê re dibihûrînin. Bêku niyazên xwe bi bêkariya rastaqîn derbarê bikaranîna biryara 2401 bidine xuyanî. Di navbera plan û berjewendî û şerên welatên mezin xwedîhêz lê cîhanê li Sûriyê tenê sivîl li tevahiya Sûriyê mane qurbanî bêku tanha çareseriya wan zelal be.